Sal bo salê rêja pêkînana xêzanê berev kêmbûnê diçît û rêja berdanê berev zêdebûnê. Eldîf amaran li sinûrê parêzgeha Duhokê rêja berdanê gihiştiye 15 sedê. Ev jî bûye cihê metirsiyê li dev çavdêr û rêkxirawên civakê sivîl. Ev diyarde berbelav dibit di nav genca de. Ev zêdebîna hanê zêdebîneka ne ya tendurist e û ne ya ciwan e, ne bo komelgehê me ne bo xelkê me. Kiç û kurêt me wextê pêgînandina xêzanê dikir, ma bo hindê bo heyvekî û dua jik cuda bin yan bo salekî û dua yan bo berdewamiya jiyanê bit. Ev e pirsyara me bî û me şiya em di vî projeyê de serkeftî hinde encamê baş bi dest ve bînin û em dê ser û dîrasekin bo wê çendê û em dê hindek wan der encama jî careke dî dubare em ê ragihînin. Cara gelek kêrfeyê zêde dibit heta 15 sadê ya berev zêde bîn ve çûy. Ev dîtina çavdêran hejarî û bêkariyê karîgeriyeka mezin ser jêkvebûna xêzanê kiriye. Di heman dem jî de dîrkeftin ji binemayên ayînê pîrozê Îslamê û lêktênegihîştin û xirabkarînana teknolojiyayê û pexişkirina dramayên biyanî hindek egerên dîtir yên berdanê ne. Hêdî hêdî civakê me, xêzana me, mujtemeyê me ya tête boyax kirin, boyaxeka xêzana kenîsî, xêzana ewropî, xêzana elmanî, xêzana rojavayî, xêzana dîr ji binemayê ayînê me yê îslametiyê. Ev ya bûye eger rastî talaq geleka mişe bûy. Pêgirî pêkirin îltîzama bi dînî nîne. Bi xwe şexsekî kiriye qudwe, Facebookê de, filmekî de, dramayekê de Êkê Ewropa, êkê Elmanî zext û fişara ser me hatiye kirin, ev hecma heya fikrîya ser me hatiye kirin, rastiya bûye eger tesîreka mezin a li xêzana me kirî. Ez vêtin hevjîna xwe bigehem û hevjîna min vêtin min bigehetin. Ev xale dê me gehînte xaleka geleka dirêj. Çunkî esasê xêzanê û hevjîniyê lêktêgehiştin e. Kêşe, meşakil, şer ev tişte dê her hebin. Bes bila ji jûra te nederkevin. Çunke gel derkevtin dest dê bo hêne dirêjkirin. Eger dest bo hatine dirêjkirin êdî her êk dê kêşît îhtîmal kêşelik belev kawdanê mezintir veçît. Û her dîsan jî hikûmet berpirs e ji vê çendê ku lazim e ew karekî ciddîtir biketin. Meselen barê darayî û aborî û eve neyê baş e. Xêzana Kurdî li bergefa jikvebûnê ye. Babetên aborî û siyasî û ayînî bûyne eger ku rêja berdanê berev zêdebûnê biçît û civakê kurdî pirt û belav û lawaz bibît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.